27 Gulana 1960 Avakarê Partiya Tevgera Neteweperest ango Partiya Nijadperest a Tirkan MHP'yê Alparslan Türkeş di radyoyê de diaxivî. Berê Türkeş û hevalên xwe yê leşker li Tirkiyeyê cara awil darbeyek pêkanîbûn. Vê darbeya hanê û darbeyên şûnda û helbet hemû rêveberiyên sivîl çi çep çi rast ku li Tirkiyeyê hatine serkar, tu carî ji hinekan hes nekirine. Ji wan nifret kirine, beriya her tiştî berê xwe dane wan û ji bo ku ew tu tişt bi dest nexin û tim û tim dibin mêtîngeriya dewleta Tirk de bimînin çi ji destê wan hatine kirine. Ew kes bêguman Kurd in. Berê behsa Kurdan dikim. Hikûmeta Adnan Menderes di Qanûna 1905 nihan da ango bi meham berê darbeya 27 Gulanê dest bi nêçîriya rewşenbîr û xwendevanên Kurd kiribû. Di encama operasyona hikûmeta Menderes a dijberê Kurdan da 5 kes hatibûn radestkirin û zindanîkirin. Piştra yek ji wan kesan di zindana Tirkan de miribû. 49 kes mabûn. Loma doza derheqê van kesan da hatibû vekirin, bi navê doza 49 di dîroka Kurdan da cih kirtiye. Kesên di çarçeweya doza 49 da hatibûn zindanîkirin hema bi temamî ji aliyê Kurdên Bakur ve têne nasîn. Çend kes ji wan ev in mesela. Musa Anter, Medet Serhat, Emin Batu, Said Elçi, Said Kırmızı Toprak, Şerafettin Elçi, Yaşar Kaya, Yavuz Çamlıbel, Naci Kutlay, Koçu Elbistan, Ali Karahan, Ziya Şerefanoğlu, Sebahattin Septioğlu, Esat Cemiloğlu, Fevzi Avşar, Fevzi Kartal, Canip Yıldırım, Emin Kotan. Devleta Tirk bi zindanîkirin û zilma li ser van kesan mirat kiribû ku doza azadiya mileta Kurd hîn serî nedaye bê pelexandin. û ew kesên dibe ku bo doza mileta Kurd bibin pêşeng hîn zûtir bêne bêbandor kirin. Lê salê şûn da helwesta gelek kesên maxdûrên doza 49 cuda bû. Devleta Tirk vala derxistin û bi kar û xebatên xwe yên bo doza mileta Kurd di dîroka Kurd de bûn xwedî cihên girîn. Mesela Medet Serhat, Said Elçi, Said Kırmızı Toprak, Yaşar Kaya, Şerafettin Elçi, Musa Anter, Canip Yıldırım, Naci Kutlay. Navê van kesan îro jî bi minnet û kêfxweşî ji aliyê mileta Kurd ve tê zanîn. Gelek salan piştî doza 49 Naci Kutlay, Yavuz Çamlıber û Musa Anter derheqê wê demê û doza 49 da nivîs û pirtûkan nivîsandibûn. Agahiyên barkêş û girîng raxistin holê. Gorî agahiyê new didin ku piştre ew agahî hatin piştrastkirin, saziya ewlekeriyê ya Tirkan ango emniyet û îstixbarata Tirkan ango mîta Tirkan bo têkoşîna dijberî doza Kurdan, gorî wan Kurdîtiyê ango Tirkî dibêjin Kurdçilîkê ji bo dijberiya vê çendîn raportan pêşkeş ji hikûmeta Menderes kiribûn. Di van raportan da bal hatibû kişandin ku îhtimal heye ku doza Kurdan ji nû ve dest pê bike û ew bo dewleta Tirk talûk heye. Loma Serokwezîrê Dewleta Tirk Adnan Menderes û rayaderên dewleta wan li ser van raportan civiyabûn. Di civînê de hatibû pêşniyarkirin ku lîsteyeke navê hezar kesan tê de çî digire bê amadekirin û ew hemû kesan bên zindanîkirin. Lê dema li ser vê lîsteyê nîqaş dikin, hewcedarî dibinin ku hinek guhartina çê bikin. Ji ber ku nexwastine bala raya navdewletî bikişinin ser zindanîkirina komî û rê li ber bertekên tund vebikin, gorî gotina Adnan Menderes hevgeriyane. Gorî wî şûna zindanîkirina komî divê her carî 5 kes bê girtin û zindanîkirin. Loma doza 49 jî wiha derketiye holê. Hikûmeta Adnan Menderes gava awil avitibû û wekî min gotibû 5 kesan zindanî kiribû. Lê berdewama vê meseleyê ji bo Adnan Menderes şûn da nebû qismet. Êja leşkerê Tirk ên dijberê Adnan Menderes ketibûn dewreyê. û wan him Adnan Menderes ji ser post xistin ango ji wezîfeyê girtin û îdam kirin, him jî pêla dijberî Kurdan a Adnan Menderes da bû destpêkirin dewam kirib. Ew mînak jî siyaseta Tirkan a dijberî Kurdan gelek zelal nîşan dide, ango çi dibe bila bibe, çi qasî dijminên hev dibin bila bibin, leşker an sivîl, cep an rastfirk nake, hemû rêveberên Tirk li ser dijberiya Kurdan hev dikin. Wek Menderes û leşkerên wî darva kiribûn.
Dema darbeya 27 Gulan 1960 ya dijberê Adnan Menderes pêk hatibû, 49 Kurdên ji aliyê Menderes ve hatibûn girtin hîn di zindanê de bûn. Leşkerên darbekar Menderes û du wezîrên wê darbe kirin û şûn da afûya giştî îlan kirin. Lê kesên ji ber doza 49 da di zindanê de bûn, dervê afûyê hiştibûn. Di ser da hîn zêdetir ango bi sedan Kurdan jî radest kirin, li kampa Sivasê kom kirin û bi dehan kesan şûn da sirgûn kirin. Kesên ji ber doza 49 di zindanê de bûn, cara ewil sisêyê berfambara 1961 de derketin pêşberî dozger, ku doza wan li paytexta Tirkiye Enqereyê li dadgeha leşkeriya Nimrod Duduyan da dihatîtin. Ango 2 salan piştî girtinê ev kes derxistibûn dadgehê. Elbette ema doz dest pê kiribû, tenê 27 kes hîn di zindanê de bûn, hinek ji wan çend mehamberî hatibûn berdam. Doza 49 sê salan berdewam kir û 30 Avrêla ango Nîsana 1964 da dadgeha leşkeriyê derheqê hemû kesan da biryara beraetê dabû. Lê yargıtaya leşkeriya Tirkan ango dadgeha bilind a leşkerî vê biryarê qebûl nekir. Roma dîsa darizandina Kurdên doza 49 dest pê kir û di 24 îlona 1965 da derheqê 15 kesan da biryara cezayên zindanîkirinê yên ji 2 sal û nîvan heta 4 salan hate dayîn. Lê dadgeha bilind a leşkerî vê biryarê jî qebûl nekir. Loma doz çûbû ber lijneya daîreyên dadgeha bilind a leşkeriyê û dawiya dawî da doz ji ber demdirêjiyê di sala 1968 da hate betal kirin. Li helbet betalkirina doza 49 bo Kurdan tu wateyek xwe nebû. Lewra kesê hatibûn darizandin, bi zindanîkirinê, şopandin û eziyetê, bi sirgûnê û gelek cureyên din ji xwe hatibûn cezakirin û zulm li wan hatibû kirin. Ango berdela Kurdbûna xwe têra xwe dabûn. Li gel vê rastiyekê din jî heye ku divê mirov bal bikişîne ser. Devleta zordar û mêtînger a Tirk her çi qasî bi van pêkanên xwe yên zilimkar tevgeriya be û xwastibe pêşî de hişyarbûna Kurdan bigire jî bi serkeftê nebiye. Lewra doza 49 û gengeşîn wê demê yên bo doza mileta Kurd, tovên tevgera azadiya mileta Kurd avitibûn ku ew tevger gehîştiye roja îro û gelek jî bi bandor û kurte. Wek dawî dixwazim beşekê ji nivîsa Musa Anter yek ji maqtûlê vê dozê bû, bu ara parve bikim, Anter wiha nivisandibû. Piştî darbeya dijî Demokrat Partiyê ango Partiya Adnan Menderes raportekî ketibû destê me. Gorî raportê Celal Bayar, Cevdet Sunay, Wezîrê Turanperest Tevfik Gülerî, Serokwezîr Adnan Menderes û Wezîrê Karên Derve Fatih Rüştî Zorlu dicivin. Wê demê raporta şefê Emniyeta Netewî yê bo piskirêka Kurd wazîfedar bû hatibû xwandin ku ew şef Ergun Gökdeniz bû. Neveroka raportê bi geleperî wiha bû. Yek, eger li Tirkiyeyê 1000 rewşenbîrên Kurd bêne tunekirin, piskirêka Kurd jî herî kêm 30 salan ji holê radibe. Du, divê em ji wan Kurdên di çarçeveya operasyonan da digirin, ji wan re bibêjin komünîst. Lewra gelê Kurd ji komünîstan hez nakin û peyê wan naçin. Sisê, divê xizmê van kesan di nav partiyên siyasî yên Tirkan da tunebin. Celal Bayar û Cevdet Sunay dibêjin temam. Celal Bayar bi tecrübeyên xwe yên dema komkujiya Dêrsimê bawer e û dibêje ji xwe divê kok li wan bînin. Tevfik Gülerî dipirse, gelê hevalan, hûn min nas dikim, ez kesekî ne dostî Kurdanim. Lê eger em tiştekî wiha bikin, gelo em ê Cezayirê neynin Kurdistanê. Fatih Rüştî Zorlî dibêje, tiştek wiha nabe, ez ji niha ve dev ji peyvîrê berdidim, ango îstîfa dikim. Ji xwe li derve em nikarin li rûyê kesî binêrin. Komkujiya Ermenan, komkujiya Roman, komkujiya Kurdan. Ew hemû hinek di nav rûpelên dîrokê de wenda bûbûn, ew birîn hinekî qalik kirtiye. Lê em dîsa nikarin vê komkujî biparêzin. Herî dawî Adnan Menderes diaxe. Temam hevalino. Ji xwe sûcên müfettîş di raporê de gotiye sûcên îdamê ne. Em ê ji wan 5 kesan bigirin û bi biryara dadgehê îdam bikin. Wiha 5 desteser bikin û bi biryara dadgehê îdam bikin, em ê hezarî temam bikin. Bo vê biryar digirin. Lê belê hema bo dadgeha leşkeriya Enqerê jî biryara desteserkirina 5 kesan a bênav tê şandin. Ew jî ji Emniyeta Netewî re dişîne.
hema emniyeta netewî navê kî li vê biryarê binivîsine biryar bû wî dêgirtin. Hevdeyê Qanûna 1995 da ku ji ber salvegera mirina Mevlana bo vê rojê em di nav hevalan da dibêjin şevê Arûs, li hemû Tirkiyeyê ez û hevalên xwe hatin desteserkirin û zindanîkirin. Lê dîtin ku hojreyên zindanê tenê têra çil kesan dike, 10 kesa berdan û bêgirtin darizandin. Piştî salam dema em derketin ber dadgehê 49 kes bûn. Ji vê bûyerê re jî gotin 49. Sedem ew bû. Emîn Batu yê xwendevanê Fakûlteya Hukûkî ya Zanîngeha Ankareyê bû û hemhalatiyê min ji Mêrdînê bû. Emîn Batu di zindanê da çûbû ser dirovaniya xwe, ango vefat kiribû. Roma em 49 kes mabûn. Dema em ji hojreyan derketin ez çûm odeya ango hojreya Emîn a bixwîn. Bixwîna ji devî wî hatibû li ser diwar wiha nivîsîbû. Heya di baxçeyê bindestî da dibim gulekî, di baxçeyê azadî da bibim diriyekî çêtir e.